Di nav re ji me re hewl didin dibê berê serokî Sûriyê Kurd bî, serokî î Îranê Kurd bî, serokî î Iraqê Kurd bî. Yanê kesin ji Kurdan hatin vê welatna rêve birin. Îcar kîjan kesî Kurd were vê welatna bi rêve bibe û tiştekî ji miletî Kurd re ava neke, wê serokatiyê wê kesnan bê wete ye. Kesî ku yekê vê welatna rêve bibe û Kurd be, gerek berî gî bifikire ku bi miletî xwe bifikire, bi welatî xwe bifikire. Û heta jî ku welat ji vê welatna nabire lê divê ku Kurd di nav ciyê xwe de, di nav erdê xwe de serbixwe bin. Erê îcar wî kesî ku Kurd were rêveberiyê vê welatna bike û tiştekî ji Kurdan re ava neke, serokatiyê wî bê wete ye û wê dema û demî xwe winda dike. Bê tam e.